Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizde 50 yılda kuraklık... Legori Pirsiyarnameye CHP ya kuraberi parlamentoya Türkiye giriye, dedeh mehen davin ya sala 2022 diyanda tam 1.386.000 kes li Türkiye'ş kar hatne derxistin. CHP bi vê pirsiyarnameyê daxwaz et ki hükümet bersivê bide. Wan amarên ku ji aliyê saziya peydakirina kar ve hatine parvekirin. CHP dibêje ji van amaran jî diyar dibe ku qeyrana aborî û hilawesan her ku diçe bandoreke mezin li ser bêkariyê dike û metirsiya civakê jî zêde dibe. Her wiha di pirsiyarnameyê de hatiye destnîşankirin ku ev sazî jî nabe derman bo derdê bêkariyê ya civakê. Bundan bir 15-20 gün önce. 20 rojberî kompanya ku min lê kar dikir, bo ku tazmînata min ya agahdariye nedim, wisa kir ku ez bi xwe ji kar derkevim. Lewma min nekarî serî jî li dezgeha peydakirina kar bixim. Ji xwe êdî hemû kompanî wisa dikin ku hûn bi xwe dev ji kar berdin. Sırf bunu 6 aylık İşkur'a yaklaşık 4 yıldır yani 5 Evnêzî 4 sala min serî li dezgeha peydakirina kar xistiye. Lê tu encam derneketine. Mixabin heger hûn nexizmê erkdarekî bin, zehmeta jaliyê vê saziyê ve karek bûye bê peydakirin. A fabrikasına işçi alınacak. Li gorî eniya muxalefetê bo çareseriya hilawesanê pêwîst e hikûmet dev ji çapkirina perên bê beramber berde. Aramî û ewlehiyê pêk bîne û bihabûnê kêm bike. Bi vê yekê dema biriya hilberînê stargehan jî zêde bike, hingî wê hem hilawesan hem jî kêşeya bêkariyê çareser bibe. Enflasyon parasal bir olay. Ne kadar çok para basarsa... Em ji rêbazan haya hikûmetê tiştekî fêm nakin. Heger bi rêbazan ha desilatê karibûya dawîl qeyrana aborî bîne û bo bêkariyê çareseriyekê peyda bike, hingê divêya bû bo vê desilatê xelateke Nobelê ya aboriyê bihata dayîn. Ji ber ku vê desilatê heta niha çi rêbazên li derveyî pergala îqtisadê hebin, ew bikaranîne. İnsanların yarına dair güveninin Li gordanên fermî yên saziya amaran ya Tirkiye ji birî hejmara kesên ji kar hatine derxistin, di îlona 2022 diyan de hejmara bêkarên li Tirkiye bûye 3.500.000 kes. Lêbelê li gorî sendîqeyên karker û karmendan berewa jî vê yekê hejmara bêkarên li Tirkiye di ser 10 milyon kesî re ye. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.